Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyeyê Enekesê Ibrahim Biro ji malpera fermî ya Pedekê re gotiye. Ew ê tevahiya ofîsên xwe yengo ji aliyê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve hatibûn girtin dîsa vekin. Weke goberiya çend rojan ofîsa xwe ya sereke li taxa siyahî li bajarê Qamişloyê vekiribûn. Biro da zanîn goniha 20 endam û berpirsên wan di zindanên PYD de ne û her gava got çend kesan berdidin hejmareke din digirin. Ev jî ji bo wê yekê ye got fişarê bixin ser Enekesê û xebata wê li Rojavayê Kurdistanê. Serokê Enekesê Anî Ziman got PYD nahêle ew bi riya sînorê Sêmalka re derbasî başûr yan Rojavayê Kurdistanê bibin. Ji ber wê jî neçar dimînin got qaçaxî biçin û bên û ew yek jiyana wan dixe metirsiyê de. Li gorî gotina Ibrahim Biro Rojavayê Kurdistanê di destê Amerîka de ye. Amerîka qet ji siyaseta PYD nerazî ye. Ji ber şerê Daişê di vê demahanê de. Lewma li hember zilma PYD bêdeng e, çimkî naxwaze alozî derkeve û piştî şerê Daişê xilas bibe, dê Amerîka dengê xwe derxîne. Li ser vegera pêşmergeyan bo Rojavayê Kurdistanê, Serokê Enekesê got, goniha 6000 pêşmergeyên Rojava hene û kar heye go hejmarê bigihînin 10000. Û li gorî gotina Biro, vegera pêşmergeyên roj bo Rojavayê Kurdistanê dê birêkeftineke navdewletî be û dema go ew rêkeftin çêbû, dê pêşmergeyên roj vegerin ser xaka xwe.